Memo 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 Hevalê me ye Memo Memo ji diya xwe Memo ji bavê xwe Memo ji xwişka xwe Memo ji birê xwe hez dike Memo ji me jî hez dike Em jî ji Memo hez dike. Memoyê muzîsyen. Baş e, tu ana wê dergê xwe derxê û ez jî binêrim ka çi deng tu yê derxê. Ev pir baş bû. Ev pir hêsan e, dengek wisa ne. Miaw, miaw. Tu jî hêsan kir. Ev pisîkî ye. Binêr, ew pisîk bû. Ev pisîkek ciwan bû. Cewrekekî. Ne, ev dengê koçikî bû. Tu min dixapînî. Guhdar bik. Ez nalîzim, tu dikarî bi xwe bilîzî. Ew deng ji ku tê? Ez zanim, ji bo ku em bibin hevalên xeyalan gerek em jî bozikê bi wan re lêxin. Tî! Erê, gerek em jî bi wan re lêxin yan jî gerek em karek din ji xwe re bikin. An jî çi? An jî guhên me dê çin, wê biteqin. Ha na! Ez ez nizanim ev tu enstrûmant lêxim. Tu dikarî? Erê min tiştek heye. Were, were ez bin, were binêr. Ev e ne? Ê tu yê bibînî çi muzîkek xweş lê dixin. Çi? Dinekê avê? Binêr, ev yekê girtî bû. Ew xeyalet ne cem me. Ê binêre, guhdar bike. Gerek em ana binêrin, em tiştek xweş bikin. Ew. Binêr çi xweş lê dixê. Ez jî dizanim wisa lê xim. Were binêr. Baş e. Ê binêr, were. Hey Memo, Nergis, hûn çi dikin li vir? Em dixwazin xwe mîna muzîsyenên cîhanê lê bikin. Xeyalet diçûn. Êdî ne pêwîst e hûn lê bigerin. Lê muzîsyen li ku ne bavo li derve ne? Helbet, notayên muzîkê tiştekê bê ditîn nîne. Ba wan li ber xwe bide. Û ji ber ku îro festîvalê muzîkê ye, hemû muzîsyen ji bo keyfxweşiyê lê dixin. Ji bo keyfxweşiyê lê dixin? Em jî biçin wê festîvalê. Wew! Baş e, li dû min werin. Erê, ji bo konsera me ya ewle ne xerab e. Wey, niha em muzîsyenê rast in. Em dîsa muzîkê lêxin. Herê!